Lûtkeya Serokên Rêkxistina Peymana Atlantîka Bakur, NATO, li Enqera paytexta Tirkiyê berdewam e îro jî. Ev civîna du rojî wê bibe platforma gotûbêjên dijwar bêguman îro civîna serekî bû. Serokê Amerîka Donald Trump xwe amade kiriye guvaşeke tund ji bo zêdekirina lêçûnên parastinê li endaman bike. Ewropî jî Ewropa jî dixwaze bi peymanên leşkerî yên ku digihin bi milyaran dolaran bersiva wî bide. Ji bilî endaman du serokên derveyî hevalbendiyê jî beşdar in di vê lûtkeyê de Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky û Serokê Kurya Başûr Lee Jae-myung amade ne. Her wiha Awistralya, Japonya û Zelanda ango New Zelanda jî wezîrên xwe yên derve yan jî yên parastinê şandine. Li gel welatên Kendavê, Behreyn, Kuweyt, Qeter û Îmarat ku ji ber şerê Amerîka û Îsraîlê yê li dijî Îranê zirar dîtine ew jî di wê lûtkeyê de beşdar in. Serokê Sûriyê Ehmed Şere bi awayekî fermî beşdar nabe lê wê li Enqerê îro li gel Trump hevdîtineke dualî pêk bîne. Ev lûtkeyeke dîrokî ye ku li Enqerê bi rê ve diçe. Hevpeymanên bihêz yên ku di nava NATOyê de cî digirin tê de beşdar in lê nayê wê wateyê ku nakokî di navbera wan de nînin. NATO ji roja ku di sala 1949 de hatiye damezrandin heta îro rastî gelek qonaxên cuda yên dabeşbûn û nakokiyên navxweyî hatiye. Yên herî diyar jî ev in. 1956an çi bû wê demê? Li Krîza Suweyşê ku jê re dibêjin, pirsgirêkên giran yên di navbera Fransa, Brîtanya û Amerîkayê de derketine pêş. Piştre di sala 1958 heta 1976 an de şerê masiyan yê tund di navbera Brîtanya û Îzlandayê de bû yek ji nakokiyên di nava NATOyê de. Ji sala 1960 heta 1970 dijberiya hevalbendên Ewropî, Koma Ewropiyan li dijî şerê Amerîka yê li Viyetnamê bû yek ji nakokiyan. Di sala 1974 an de jî pirsgirêka giran ya Qibrisê ji ber ku wê demê Tirkiye çû kete Qibrisê beşek jê dagîr kir di navbera Yunanistan û Tirkiyê de li ser Qibrisê Ji wê demê ve dest pê kiriye heta roja îro jî ew nakokî berdewam e çareser nebûye. Sala 1995 an şerê mezin yê masiyan li deryayê di navbera Kanada û Îspanyayê de bû nakokiyek di nava endamên NATOyê de. 1999 an dijberiya Yunanistanê bi mesela şerê li dijî êrîşên asmanî yên NATO li Yugoslavyayê bû yek ji nakokiyan. Sala 2030an dijberiya Fransa û Almanyayê ya li dijî şerê Iraqê dîsa bû nakokî. Wê demê Brîtanya û Amerîka bi hev re êrîşî Iraqê kirin. Welatên weke Fransa û Almanya ne li gel bûn. Ew jî bû weke nakokiyek di navbera wan welatan de. Li gorî daneyên hêzên çekdar yên welatên endam bi awayekî fermî herî zêde leşkerên Amerîka di nava hevalbendiyê de hene. Hejmara leşkerên welatên din yên NATOyê jî bi vî awahî ne weke ku niha em li vir dibînin. Hejmara leşkerên Tirkiyê 481 hezar e. Ê Polonya 216 hezar in, Fransa 205 hezar in, Almanya 186 hezar, İtalya 171 hezar, Brîtanya 138 hezar, İspanya 117 hezar. Yunanistan 111 hezar leşkerên wê hene, Kanada 77 hezar in, Romanya 67 hezar in. Hollanda 42 hezar, Fînlanda 31 hezar, Çekya 30 hezar, Portekîz 28 hezar, Serbaz di nava çarçoveya NATOyê de hene. Hevalbendên Ewropî yên NATOyê xwediyê 2 milyon leşkerên çalak in. Lê tenê beşeke biçûk ji wan rasterast di bin fermandariya hevpar ya NATO'yê de kar dikin.